Serokê Ferensî ragihand ku çekdarên DAIŞ'ê yên xwedan regeznameya Ferensî ku li Sûriyê dîl ketine pêwîst e li wan welatan werin dadgehkirin û sizadan. Serokê Ferensî Emmanuel Macron di beşdariya wî di çalakiyeke xwecihî de li welatê xwe ragihand ku ew ê daxwaz bikin ku ew çekdar li wan welatên ku tê de karên terorîstî kirine werin dadgehkirin. Lê ew ê daxwaz bikin ku sizayên wan bibin zindankirin heta hetayê. Macron tekez kir ku welatê wî wan terorîstên Ferensî yên ku li Sûriye û Iraqê ne wernagire li ser xaka xwe. Ku bi gotina wî Parîs herdem ev nerîna wê bû li ser vê mijarê. Beriya niha jî serokê Iraqê ragihand ku welatê wî 13 çekdarên Ferensî ku di nav refên DAIŞ'ê li Sûriyê şer dikirin ji çekdarên PYD û QSD'ê wergirtine da ku werin dadgehkirin li Iraqê. Serokê Iraqî Berhem Salih di kongirekî rojnamevanî de piştî civîna xwe bi serokê Ferensî Emmanuel Macron re diyar kiribû ku ew ê wan çekdarên Ferensî li gorî yasayên Iraqî dadgeh bikin. Ev yek tê piştî banga Serokê Amerîka Donald Trump ji welatên Ewropî re ji bo wergirtina welatiyên xwe yên ku tevlî refên DAIŞ'ê bûbûn. Lê ev bang hate redkirin ji aliyê gelek welatan ve, bi taybet Almanya û Denîmark ku bi gotina wan ew behsa metirsîtirîn kes di cîhanê de dikin û wergirtina wan metirsiyeke mezin e li ser ewlehiya welatê wan.